Qada jina azad, qada jina berxwedêr, qada Arîn Mîrkan, ev der bi gelek navan tê naskirin. Lê hemî nav jî yek name ye din, Kobanê, jin û berxwedanî. Ev qad û ev peyker gelekî navdar in, ne tenê li Kobanê, lê li her derê ku dengê berxwedaniya Kobanê gihîştiye. Ger hûn dixwazin bîtir li ser qada jina azad nas bikin, bi Nûjînê re bin. Li nîva bajarê Kobanê û li aliyê rojava yê kolana 48an ev qad dikeve û dibe qada herî sereke li bajêr. Bûye sembola vî bajarî, her kesê ku serdana Kobanê bike helbet dê wêneyek li ber bikişîne. Li Kobanê berxwedaniyeke mezin bi taybet jî bi destê şervanên YPJ'ê hate kirin. Ev peyker jî diyariyeke ji berxwedana jina Kurd li hember tarîtiya DAIŞ'ê. Ji aliyê hunermendê Başûrî Zîrek Mêhra û bi alîkariya deh hunermendê din ve hatiye çêkirin. Çêkirina wê jî sê mehan dewam kiriye. Di şanzdehî Adara 2016 de perde ji ser vî peykerî rabû. Dilê her kobaniyekî û her jinekê şad kir. Bilindahiya vî peykerî deh mîtro hene û li gorî hunermend Zîrek, peyker temsîla jineke Kurd a şoreşger dike. Berê wê li jor, destekî wê li ser dilê wê ye û yê din jî dirêjî rojê kiriye. Du baskên li pişta wê temsîla azadiyê dikin û rengê spî jî wateya aşitiyê dide. Ji bîr meke ku tu jî hatî Kobanî, were wêneyekî xwe li ber bigire. Ger tu dixwazî hinek cihên din li Kobanî nas bikî, bi min re be, ez Nûjîn heta careke din.